Belê binêrin hêja ji xwe hikûmeta demkî jî bi biryarnameyekê buhayê kirîna genim destnîşan kiriye. Ev jî bûye cihê nerazîbûna gelek cotkaran û gelê herêmê taybet yê ku erdê wan yên çandiniyê heye ku çawa tadeyê astengiyê û zextekê li wan dike. Niha jî dê derbarê mijarê de nûçeganê me Silêman Tewîl ji bajarê Hesekê bi me re amade ye. Silêman dema te xweş be. Cotkar ji bo vê buhabûna Kirîna genim ya ku hikûmeta demkî diyar kiriye çi dibêjin, nerazîbûnekî çawa pêşkêş dikin? Taybet di dema rêveberiya xweser de buhabûna genim ya ku pêşkêş dikir keda cotkaran ber çavan derbas dikir. Ji lewra jî îro buhabûnek bi vî rengî derketina wê ji aliyê hikûmeta demkî wê astengiyekî û zextekî aborî çawa li ser cotkaran û gelê herêmê bide afirandin? Belê Salîhe roj baş bi rastî jî do ew biryara ji aliyê hikûmeta demkî derket ji aliyê wizareta aborî û peşesazî wizareta iqtisad û sînaa hatibû derxistin. Tê de hatibû diyarkirin gorî nirxên perê Sûriyê yên nuh kîlya genim yan jî tona genim bi 46 hezar leyreyê Sûriyê ser perê nuh yanî 4 milyon û 600 hezar Ser perê Sûriyeyê kevn were kirîn. Gorî wê jî got me mere bike ser dolar, îro dolar bi 13 û 800 î, gorî wê tona genim bi 330 dolar tê kirîn. Gorî cotkarên Rojavayê Kurdistanê û hemû Sûriyê jî bi rastî jî ev nirxê ku hatiye dayîn gelekî kêm e ji ber ku yanî ji destpêka salê de ya heta nuha li Rojavayê Kurdistanê du cara genim hatiye avdan ew jî Yanî bedeleke pir mezin hatiye dayîn li aliyekî dijî sema de, aliyekî dijî dermanê ji xwe tof e û cot cotkirina erdê jî mesrefeke gelekî mezin lê çûye. Li aliyekî dijî em bêjin wek karmendê ku tê de kar dikir yan jî dibêjin cotkar ew jî yanî dibîne ku ev nirx gelekî nizm e ji ber ku sala îsal wek hûn dibînin jî dor min jî hûn dibînin genim Gelekî baş e, ji bo wê jî wan digot em ê xisarên salên berê yên ku eşkesalî li ser Rojavayê û Sûriyê, ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê re derbas dibû, gelekî zehmetî li ser cotkaran re derbas dibû, ji bo wê jî nerazîbûnek tê ziman. Ne hew li Rojavayê Kurdistanê, gorî me dişopand li Reqayê li hemû bajarê Sûriyê nerazîbûn tê ziman ji ber ku ev nirxê hatiye dayîn ne gorî daxwaza cotkarayê. Em ana li bajarê Til Temirê ne û bi taybet yanê em nava erdê wan de ne ku em ji wan bibîzin. Çima ev nirxê ku îsal hatiye dayîn ne gorî daxwaza wan e? Gelo daxwaza wan çiqas bû? Çiqasî mesref lê dayîn heta genim gihayî vê dirêjiya wê yanî dirêjiya genim îro li nava me ro ye. Gelek ked lê hatiye dayîn, gelek mesref lê hatiye dayîn heta genim gihayî vê astê û wek em bêjin parî jî gihayî ber devê cotkara. Ji bo wê jî nerazîbûnek hatiye diyarkirin ji do şev de heta anha cotkar hemê li ser sosyal medya hemê tu bi kîja cotkarî re diştexile got tu dibêjê nirxê genim hatiye dayîn hûn çawa dibînin ji xwe biryara ku hatiye dayîn taybet dibêjin genimê qasî yê nexba ewil Ew ê bi vê nirxî were kirîn. Hîna genmê terî jî heye, hîna ceh jî heye û hatiye diyarkirin ku genmê di çewala de ji xwe cotkarên Sûriyê hemê û nava cotkara de tê zanîn ne tenê di çewala de tê kirîn bi xwe dugma jî tê kirîn lê hikûmeta demkî diyar kiriye gotiye genimê qasî yê di çewala de nexba ewil ê tona wê Bi 4 milyon û 600 gorî perê kevin yanî 46 hezarê perê nuha. Ji bo wê jî nerazîbûnek tê diyarkirin. Li vê derê bi me re hinek cotkar hene. Em ê ji devê wan bibîzin go nirxê genimê hatiye dayîn çawa dibînin, gorî keda go îsal hatiye dayîn, gorî mesrefa hatiye kirin hûn çawa vî nirxê dibînin? Dema we xweş be. Dema we jî xweş be, min spas dikim ji bo we. Bi rastî wekî cotkar tiştê ku ku me ji 2020 de heta 2025 mûsim nedihat. Yanî ev milet zehmetiyekî pir zehmetî re derbas bû. Lê hema ev esarê ku nuh danînin li ser genim û ceh bi rastî heqê xwe yî ku me mesref lê kirî dernakeve. Yanî tu lê dinere tona bizir me me kirî bi 350 dolarî bi 400 dolarî. Me tona simadê kiriyê bi 650 dolarî heya 700 dolarî. Lê hema. Av jî cotkara av jî danê. Ji xwe sotemeniya mazotê jî buhabûna wê jî çêbû nerazî çê nerazîbûn ji bona mazotê jî çêbû. Lê bi taybet ji bo tesîra genim, tesîra genim û ceh bi taybet bi rastî jî heqê mesrefa xwe dernaxin. Me got yanî îsal salekî xêr baran hat, xêr û bêrê wê pir kêfa milet hat, milet kêfxweş bû hinekî Hinekî werê dixwest ev mûsimî wî bi silametî derbas be, lê hema tiştê ku îro tesîrê ku derketin ku di ragihandinê ji me hatin naskirin, di şari'ê tê gotin, tiştê ku tesîrê ku hatine danîn, bi rastî nerazîbûna gelê Sûriyê bi tevayî û heta gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê û gelê Rojava bi taybet, Zîraeta me em bêtirî xwe di hundirê Sûriyê de em bi zîraetê tên naskirin. Yanî ev zîraet gotin be jiyana insana berdewam nake. Lê hema gotinê germê qasî li cem e germê terî jî heye. Germê terî jî gerek se'ra wê xuya bikin. Germê qasî jî se'ra wê xuya bikin û cih jî se'ra wê xuya bikin. Lê hema wekî cotkar Bi rastî em vê vê tesîra hanê em ne ne qebûl dikin û em ê ji bona vê tesîrê jî em ê serhildana li hemberî wê derxînin. Em ê gelê me nerazanbûnê wan hene lê hema ev tesîrê nuh me salê çûnî sala par meselen bi çel û sintekê bû. Îsal kirine 35 sint. Yanî 35 sint em de. Wan perê Sûriye diyar kirî. Ev jî lîstokek tê de heye. Rojane dolar jî bilind dibe, nirxê xisara we zêdetir dibe. Ji xwe we simat bi dolar kiriye. We tof bi dolar kiriye. Mazot jî gorî dolar. Xerabûna ku di di cenetora de çêdibî yan jî di em bêjin di terektora de qit'eyê wê jî heme bi dolar tê kirîn. Îro jî hikûmeta demkî bi Sûrî diyar dike. Yanî tona wê dibê 46 hezar leyreyê Sûrî gorî lêreya nû hatiye diyarkirin. Ev hemû giş xisar ji we re. Bi rastî jî yanî wekî cotkar me got yanî em dîsa dubare dikin yanî tu nê dinerik terektorekî tu bi îcar tînê Dolima erd li ser te heya 25 dolara li ser te dik teklîfa wê heye. Ya dîtir meselen mazot û heger genimê heger go simadê bi rastî go gava em dihesibînin em bi 10 dolara dixesirin yanî wekî cotkar em 10 dolara dixesirin. Ka çawa mesela. Yanî ha min şirbih nehatiye dayîn. Gorî we go hesabê we kirîbû mesref çiqas lê çûbû gorî te tu cotkarek û te daniye. Yanî bêtirî 35 sinta ev mesrûf lê çûyî yanî. Û ew 33 sint û li gorî perê Sûrî jî dolar di rabûnê de yanî dolar digiye heya 14 15 hezara ê di vir de mana to em ê cotkar bixesirin em nema karin ne bîrê xwe bişixulînin ne em karin terektora bi kar bînin ne em karin meselen sala pêş ku demekê werin milet nema îdin karin vê vê zîraetê pêk bînin. Li ser vî asasî nerazîbûnê me wekî gel, wekî muzarih, felah em li serî li hikûmeta demkî didin, em vê serê ti carî jî qebûl nakin bi 46 lêrê Sûrî ti carî jî ne ne li beramberî tiştê ku ku milet dixwest gi serekî baş derkeve ji bona jiyana xwe yî debara xwe yî jiyanî a ku derbas bike zor û zehmetiyê di ku li dora me dorpêçkirî yê hemû dewlet Rê li pêşiya me girtiye, ev miletê ku heta niha di ber xwe dide, hinekî zîraet îsal baş bû, dixwest li ser vî asasî hinekî ser jî baş be, em dîsa jî de'w dikin, ev sera ku îro ji bo me, ji bo genim û cihê me danîne, bi rastî jî nerêzîkbûna jî hîna xurttir gel nerazanbûn datînin, li li Reqqa, li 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 Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojava bi taybet hêviyê me hene ku em em vê serê ti carî jî qebûl nakin. Spas ji bo we. Gorî te bi kurt û kurmancî, gorî te genim îsal dibe ku çiqasî hatiba kirîn? Gorî we, gorî cotkar e, go xelkê go dişopînin yanî çiqasî lazimî bihata kirîn? Bi rastî yanî em her kes zanin Sûriya wek dewletek zîraî ye û taybet ji Sûriya Cezîrê, Cezîrê û Cezîrê bêtir Genim û ceh tê naskirin. Fe ji vî hawî wek lîskekê çêbû bi rastî. Yanî em dibînin wek lîskekê ser miletê Cezîrê û him jî ser Sûriya bi giştî. Yanî zehmetî gelekî wê li cotkara werin. Ji ber ferq gelkî nabêna mesref û nabêna yanî se'ra kerrînê. Fe ji vî hawî Ev heye wek înzarekê ji muzari'a giştî re ne tenê ne tenê Cezîre û Sûrî yanî yanî ji ber wê te'da wê te'da wê li. Cezîre û Sûrî bibe ev gendim wê kêm bibin. Muzarî nema îdî. Lazimî zêdetirî çel sentî bihata. Yanî herî kêm dibe 45 baya. Ji ber ferq ferqa mesrûfê û a ya kirrînê dibe gihebe ji bo karibe xwe ciyan bikin. Felah henin, ev felahana ro bi ro di nav erdê xwe de diteebin, piştî wê teebê û tişte ji wan re dernekeve yanî ev jî ciyê ciyê dilêşîbûnê ye yanî ev jî yanî em bi gelekî kurtê me dixwest em zêdetir jî bo bi dû bistînin bi rastî jî nerazîbûneke heye. Nerazîbûnek heye ji milet û em bi hêvî nin wek hikûmet hikûmeta demkî guhertin kê têx tesîrê ji bo vî miletî ji ber îdî milet gelek zehmetiyê dikişîne aliyê meîşeta yewmî û bi taybet anha muzarî yanî ev mûsimê wan bigihê vî mûsimî tişkî nehesilînin wê çaxê deyn li wan çêdibe zehmetiyê gelkî wê bişînin. Spas ji bo we. Ser çava. Spas. Bi rastî jî Salîha wek mêvanê min jî gotin yanî Sûriyê bi tevahî û taybet Rojavayê Kurdistanê zêdetirî 80% xelkên wê xwe dispêrin zîraetê. Ji bo wê jî gorî saziyê yan jî mudîriya zîraetê ya Hesekê gotin zêdetirî du milyon û 177 hezar dolim îsal li Rojavayê Kurdistanê yan jî parêzera Hesekê hatiye çandin di nava genim û ceh û em bêjin pembo û li aliyekî dijî kemûn û zebze jî hene bi rastî jî lê ê herî zêde genim e milyonek û 177 dolim genim hatiye çandin ji bo wê jî yanî nirxê hatiye dayîn nerazîbûneke pir mezin li Rojava di nava cotkara de û li hemû Sûriyê de hatiye dayîn ji ber ku nirxê wê ne gorî mesrefa golê hatiye dayîn. Belê. Belê, nûçeganê me Silêmana Tewîl ji bajarê Hesekê te nerîna cotkara û nerazîbûna wan derbarê buhabûna genim ya ku hikûmeta demkî destnîşan kiriye bi me re parve kir, spas ji bo te.